Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwişk û birad ezîz her cihekî lê bin rêz û silavên me qebîl bikin. Ev rojê tenê ew ê em dibînîn ku rojê heyvê Muherremê ne. Em ê heyva Muherremê de ku Xwedê Teala ev erd û esman çêkirîn, ev 12 heyv wî yê deynayîn û çarê ji çarê ji van heyvê tenê Muherrem in. Muherrem yanî hurmeta wan e, qedr û qîmetê wan e zêdetir e ji heyvê dîtir. Zulm û tedayî û xirabiya tê de zêdetir e ji xirabiya di xeyrê heyvê dîtir de. Inne iddete şuhûrî indellahî îthna eşere şehran fî kitâbillâhi yewme xeleqes semâvâti vel arda minhâ erbe'etun hurum. Zâlike dînul qeyyim felâ tezlimû fîhinne enfusekum ve qâtilul muşrikîne kâffeten kemâ yuqâtilûnekum kâffe ve alemû ennallâhe me'al muttekîn. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin thelâthetun mutewaliyat sê şiwan heyva li dî vêkin, Zulqe'de û Zulhîcce û Muherrem. Yanî heyva 11 û 12 esmanî êd hicrî, êd îslamî û heyva êkê û Receb navbeyna heyva em bêjin Şe'banê û ya Şe'banê û ya berî Şe'banê ku Receb e. Em Cemadil Axire û Şe'banê. Cemadil Axire şînîka Receb, Şe'ban, Remezan. Ev heyvê tenê xwişk û birad ezîz Me di vê heyva henê de ku heyva Muherremê ye kurtî hindek tiştêd xas me yêd heyîn. Ji wana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsa heyvêd Muherremê dikitin ku rojîgirtina wana geleka bi xêr e. Di hedîseke sehîh de dibêjitin, Efdalus siyamî be'de Ramadan şehrullahil Muherrem. Xêrtirîn rojî bêne girtinê piştî rojêd ferz yêd Remezanê heyva heyvêd Muherremê ne. Heyva Muherremê ya halî em tê de dijîn ku heyva êkê ye ji heyvêd hicrî ji wan heyva ne. Ve efdalus salatî be'del ferîdetî salatul leyl. Nivêjê şevê piştî ferza gelek gelek bi xêr in. Nivêjê şevê piştî nivêja eyşê heta berî bangê spêdê têne kirinê wekî terawîha miselen rikaetek bit, du bin, çar bin, şeş bin, heşt bin, du mahî kavê bitirê ew wekî tu bi xwe bikî geleka bi xêr û ya mezin e. Şeref û qedr û qîmetê mirovê bisurman tê de diyar dibitin. Herîsa ve di vê heyva henê de ku heyva Muherremê ye hedefeka tarîxî bo me çêbûye ku bû serdemê Mûsa aleyhîsselam çêbûye ew jik xeniqîn û pîçbûna Fîrewnî ye û cindî û etbaêt wî yê di zalimêt kafirêt mutekebir û xilasbûna Mûsayî û cindiyêt wî an etbaêt wî ne. Em bêjin etbaêt wî ji bisurman e çikî Mûsayî cindî nebûne aleyhîsselam. Di vê heyva henê de Taybetî di dehê Şewalê de Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem me rojiyê digirtîn, rojiya Aşûrayê ya girtî û di wî wextî de berî Remezan ferz bibitin, roja Aşûrayê ferz bî ser ummetê. Piştî Remezan di heyva duwê ya hicrî de an di sala duwê ya hicrî de ferz bûy, Şewal bî rojeka Bi xêr ya musteheb te divê tu rojiyê bigirî xêra wê bi salek ye gunehê salekê jî çin te divê jî negirî çi guneh ser te nîne. Îmam Ebdullah kurê Ebasê radiyallahu anhuma ku Îmamê Tirmidî hedîsek jê rîwayet kiriye Îmamê Elbanî dibêjitin hedîsa sehîh e. Her dîsa va Ebu Hureyre jî dîsa va rîwayet kiriye ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة وجدهم يصومون يوما يعني عاشوراء يعني وقت پیغمبر خودش مکه هات مدینه دید خلکی روژه گرن روژه عاشورای فقالوا هذا يوم عظيم پشت بسیار که رسول خودی کانه و چه روژه اوان گوتی هذا يوم عظيم يعني جهیا چکی جهل مدینه هبون گوت اوه روژه کا گلکا مزنه هذا يوم وهو يوم نجى الله فيه موسى وفي رواية ئەڤە ڕووژەکە خودێ تەعالا موسا یش دەستی فیرعەونی خلاص کری وأغرق آل فرعون و خودێ تەعالا بنەماڵە فیرعەونی فیرعەون بخو جندیەت وی خەندقاندینە و غەرقاندینە و پیچ کرینە و نەهێلاینە یەعنی زوڵما وەکی دبێژن یا ڤەبڕی و پیچ کری و نەهێلایە فصام موسى شكرا لله مقابلی vê ni'metanî ku Xwedê Teala zalimekî wekî Fîrewnî bişkênitin û li pêş çavê beşerê a mirovê hîngê Mûsa aleyhîsselam delîve dît ku şukr bo Xwedê Teala Benî Îsraîlî mirovê di bêdesthilatî feqîrî ji destê Fîrewnî xilas kirîne rabê rojî girt ke şukr û supasî bo Xwedê. Feqale sallallahu aleyhi ve selleme ena ewla bi Mûsa minhum fesamehu ve emere bisewmihi. Resûlê Xwedê got madem wisa ne panê Mûsa exî wa ene ehequ a bi Mûsa minkum ya gelî benî Îsraîl ez ewlatirim bo Mûsayê. Mûsa birayê min e. Ew jik bisurman e ez jî bisurman im. Ez pêxemberê Xwedê me Muhammed im sallallahu aleyhi ve sellem me. Ew jî pêxemberê Xwedê Îsa ye aleyhisselam an Mûsa ye aleyhisselam an Îbrahîm e aleyhisselam. Hemî pêxember şerîetê hemiya jik cuda ye bes dînê hemiya êk dîn e ew jî Îslam e. Îna ewî rojî girt yanî Resûlê Xwedê Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem e û emir kir bisurmanan ku ew jî rojî bigirin. Ew roje bî ferz. Piştî Remezan bîye ferz îna rojiya Aşûrayê bî sunnet. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me wextî gotî ez dê yanî rojiyê bigirin gotî wele în îştu an beqîtu îlel amî el muqbil yeke ez Xwedê hez kir û ez ma me sax bo sala bihêtin li esûmenne tasi'ete ez dê roja nehêje rojiyê girim. Boçî? Da bite muxalif heta ti îbadeta de Rast e pêxember mezderê teşrî'ê ye, ew şinîk Xwedê Teala rojiya nivêja ka çiye nîşan me ditin, kite şerîet. E digel hindê jî pêxemberê Xwedê nevûyaye em wekî ciya bîn heta ti rojî girtinê de. Lewma çi gotî? Gotî heke Xwedê hez kitin roja bêtin yanî sala bêt esman mesex ez dê nehê û dehê herduka rojiyê girim. Dê nehê û dehê herduka rojiyê girim. Ev e ulema dibêjin sê renga mirov rojiyê digirtin. Cerehey tu dê meselen nehê û dehê û yazdê rojiyê girî, cerehey dehê û yazdê an nehê û dehê, cerehey dehê bi tenê. Yanî pêxemberê Xwedê dehê ya girtî, xêra wê ehtesîbu alallahî en yukeffire senete elletî qeblehu rojî sala berê hingê guneheke însanî kiribin Xwedê Teala dê xefirînitin. Delîlê hindê ku Xwedê Teala heş mirovî dikitin, gunehê mirovî dixefrînitin, dê rehmê bi mirovî bitin. Delîlê hindê ku Rebbil Alemîn hez kitin ebdê wî berefî ve bêtin. Ev hanî geleka zirûrî ye xwişk û birayê ezîz. Heke mirovî guneh nebin, xêrê di mirovî mezin dikitin. Mirov Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit men same yewmen fî sebîlillah ba'adallahu wecehehu anî narî seb'îne xerîfa. Ek rojê bo Xwedê bigirî heftê sala, heftê payîza dê agirê cehenemê ji te dîr kevitin, dê jî dîr kevî. Vêca Resûlê Xwedê got, Heke Xwedê hez kir ez ma mesex ez dê nehê jî girim. Vêca sunnet e ku tu rojekê bigirî û ji ber gotina pêxemberî rojeka dî jî digel bigirî. Çi neh û deh bin, çi deh û yazdeh bin. Yanî deh her di nav de hebitin. Yan jî sê roja bigirî deh û yazdeh û duwazdeh. Heke yek neşêtin îlla dê rojekê bi xwe giritin bila nê dehê bi xwe bigiritin xêra wê geleka mezin e. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ev Sunneta henî yanî şame dayî û dîsa va bîra me bîn teve dîsa va bîra me bê teve ku ev roja henê geleka mezin e û mirovê bisurmanê mezlûm an mirovê mezlûm heta yê kafir jî bitin çi cara bi hîvî ne bitiş rehma Xwedê û nesreta Rebbil Alemînî ku Xwedê Teala dê ebdê xwe hev serê xitin dê parêzitin da zalimî şikênitin ka çawa Fîrewn kuştiye û xendiqandiye û pîç kiriye. Xwişk û birayê ezîz Qisseta Fîrewnî bibite dersek bo me ku çi cam zulmê nekîn, te'dayîl nekîn, ne li zulmê li xwe bikîn, ne li Xwedê bikîn celle we ala, haşa, ne li zulmê li dewrûberê xwe û mirovê xwe bikîn, ne li miletê xwe bikîn. Zulmê çi tişta de nekîn, exlaqî nekîn, zulmê siyasetê de nekîn, zulmê teamulê de nekîn, zulmê ticaretê de nekîn, zulmê ti wezîfeyê xwe de nekîn, ew wezîfeyê em tê de dijîn. Çimkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Xwedê Teala gotiye, celle we ala, Ya îbadî înnî harremtu zulme ala nefsî. Min zulma li ser nefsa xwe heram kirî. We cealtuhu beynekum muharrame. Di navbeyna we jî de min niye heram kirî. Fela tezalemû, hîn ji zulm û te'deyê nekin. Ev e bila bite bîrînanek bo me hemî ya ku em zulmê nekîn. Heke em zulmê bikîn, felyewme nuneccîke bibedenike litekûne limen xelfeke aye. Xwedê Teala gote Fîrewnê ev rûke dê kelexê te derêxim. Wekî mirarekî, wekî a heşedê a de bûye ayetek, nîşanek, îbretek bo wê piştî te, wekî me ku bite îbret em zulmê nekîn. Şair dibêjitin yan ji kinek dibêjin Îmam Elî an Îmamê Şafiî radiyallahu anhuma dibêjitin La tezlimenne îza ma kunte muqtediran fezzulmu terci'u uqbahu ilen nedemî. Hişyar bî zulmê nekî. Dumahîka zulmê her serê Xudanî de şitkêtin, dumahîka wê de bo mirovî zivritin. Tenamu eynuke wel mezlumu muntebihun. Çavê te ey zalim dê niqin, dê nevî, te hajî nîne. Hindek heresiyê li te digirin. Tu yê li ber siblêtê, tu yê li ser textê xwe, xarinê te xweş dixwî, bes ji bîr nekî. Wel mezlumu muntebihun. Mirovê mezlûmê zorîlêkirî yê hişyar e. Dilê wî yê di peq dişqehira. Zikê wî birsîye te qîtê wî xarî. Neşêt binvitin ji ber germî, çilê havînê ye. Neşêt binvitin ji ber sermayê, çilê zivistanê ye. Neşêt derkevitin, neşêt eyalê xwe dan kir, te zulma lê kirî. Wel mezlûmu muntebihun, nîva şevê radibite ve qiyamul leylê, destê xwe bilind kite esmanî, ya Rabbî ya Rabbî tu zalîmê bişkênî. Fezzulmu terci'u uqbahu ilen nedemî. La tenamu eynuke wel mezlûmu muntebihun yed'u aleyke We eynullahî lem tenemî. Mezlûmê dua li te dikit, yê nifrîna li te dikit. Ya Rabbî tu bişkujî, ya Rabbî tu milkê wî pîç û pelaçe bikî, ya Rabbî tu zalimekî ji wî zalimtir ser wî musellet bikî. Ya Rabbî tu eyalê wî tera û bira bikî. Ya Rabbî tu siyara wî bisojî ew tê de bitin. Ya Rabbî derdek bigehetê derman bû nebitin. Mirinê bixwazî mirin bi dest nekebitin. Hîwet pêşte te. Û Xwedê jik nanevitin, namiritin, gafil nîne haşa lillah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'khuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semawati ve ma fil ard. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemin me zulm û zilma zalima parêztin. Rebbil Alemin me li dîv sunneta pêxemberê xwe Muhemmedî bibitin sallallahu aleyhi ve selleme û vê roja hinê bi rizqê me bikitin ku em rojiyê bigirîn û van heyvê tenê di xêr û bereket emelê me yê salih tê de û me bereketê bêxtê û me zulmê û xirabiyê û gunehan parêztin û Xwedê xêra we mezin kitin. Heta peyvekî û careka dîtir. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.